Belê temaşevan hêja bêguman Korbendê Davos weke me got yekê ji girîngtirîn diyardên salane yên aboriye li ser astê cîhanê. Bêguman niha cîhan bi dest du krîzên cidî ve dinale. Ew jî mijara lawaziya aborê cîhanê û pirsgirêkên aboriyên cidî derketine. Di heman dem de mijara asayîşê ewlekariyê ku wek ku pêwîst e asayîş û ewlekarî li ser astê cîhanê Asayîş û ewlekariyeke binecih nîne temaşevan hêja. Bêguman di çarçovê korbendê Davos jî de mezine berpirsên cîhanî li ser astê welatên pêşketî û welatên pîşesaziyên pêşketî. Ew welatên ku xwendî bandor in, hebûna wan li ser astê serok û serekwezîran û mezine berpirsan heye. Kompanyên zebelahên cîhanê di hemû biyavan de endamên Davosê ne ew jî beşdar in. Bêguman zelamên xwedîkar li ser astê cîhanê jî beşdar in. Em bizanbîn gelo korbendê îsal yê Davosê wê çawa rewşê bişopîne. Doktor Xazî Feysal, Rêveberê Sentera Iraq ji bo Lêkolînên Stratejî mêvanê min e. Ew ji Emman ya paytexta Urdinê digel me ye. Doktor dema te baş be. Encamdana korbendê aboriyê Davos di demeke de ye ku cîhan di qeyraneke aboriya metirsîdar de ye, nexşeya wizê hatiye guhartin û rewşa ewlekariyê li cîhanê jî li hemû kişwerên cîhanê rewşeke metirsîdar e. Tu dibêjî gelo wê Davos nexşerêyekê danî bo çareserkirina van pirsgirêkan? Belê gelek spas bo we, şeva we baş. Ji bo spasiya kenala we û bînerên birêzên we kenala Kurdistan 24 ya hêja ez di vê bawerê de me belê ew korbend hin civînên giring birêve dibin û ku Têkilîdar in bi bazirganî û aboriya cîhanî ya navdewletî û giringiya wê heye çi ji bo welatên pêşketî ya xwe welatên pîşesazî ew korbend roleke girîng û erênî di navbera welat zilhêzên cîhanê de dilîze weke Amerîka, Ewropa û welatên Rojhilata Navîn û û her wiha ew dizanin jî ku girîngiya wê ji aliyekê dî ve ji bo wê yekê ye ku welatên Rojhilata Navîn bandoreke herî mezin ya ewlehî li ser cîhanê heye û ez dikarim bêjim ku dikare di vê korbendê de gelek pirsgirêk werin çareserkirin yên ewlehî û Her wiha dikarin lihevhatin û lêktêgihiştin çêbibin li ser pirsên guhertinên keşûhewayî yên ewlehiya xwarinê yên birçîbûnê û her wiha hin kêşeyên din yên xwarinê ji li welatên din jî hene ku roj li pey roj zêdetir dibin ji ber qeyranên aborî ji bo nimûne şerê navbera Ukrayna û Rûsyê ku bûye gefeke mezin ser aborî û ewlehiya cîhanê û pirsa enerjiyê jî pirseke din e ku peywendiya wê bi welatê Çînê jî re heye. Lewma ez dikarim bêjim ku girîngiyeke wê korbendê geleke mezin e. û dikare tê de dîtin û nerînên welatan ji bo çareserkirina pirsgirêkên wan û wan gefên ku ber bi rû cîhanê bûne li hev nêzîk bike û dikarin jî rola wê ji bo kêmkirina pirsgirêkên Rojhilata Navîn Doktor helbet Rojhilata Navîn sedê nêzî 40 ya wizê bo bazarên cîhanê dabîn dike. Eger em behsê Iraqê bikin yekê ji welatên xwedî bandor e bo dabînkirina wizê bo bazarên cîhanê Iraq û Herêma Kurdistanê jî di nav de. Serkomarê Iraqê û Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî li Davos beşdar in. Gelo di vî çarçovî de tu çi destkeftêkê dibînî? Ew gelek giring e û pirse gelek giring e ku Serokkomarê Iraqê û nûneratiya welatê Iraqê dike, nûneratiya Komara Iraqê bi tevaya pêkhateyên wê ve dike, her wiha Armancên Serok Wezîran ku. Hejmareke mijaran berçav kirine ji bo desteberkirina bazara enerjiyê û bazara patrolê. Lewma ew gelek giring e ku Serokwezîrê Herêma Kurdistanê û Serokkomarê Iraqê tê de beşdar in û hewlên xwe her wiha birêz Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê divê Di vê çarçoveyê de kariye ku çemkê bazareke vekirî ji bo Herêma Kurdistanê peyrew bike da ku bikare wê tiyora zîndî bi dest bixe ku armanca wê pêşdebirina sîstema aboriyê ye li Herêma Kurdistanê her wiha Hewl dide bi derfetên derfetên çandinê û derfetên karguzariyan zêdetir bike li Herêma Kurdistanê û kerta aborî û sektera aborî li Herêma Kurdistanê û Iraqê jî pêşdebirin tê de hebe. Lewma ez dikarim bêjim ku Serokwezîrê Herêma Kurdistanê wêzgeheke herî girîng e ji bo Xurtkirina têkiliyên navbera Herêma Kurdistanê bi welatên cîhanê re û dikare jî ku bandorek ser sîstema aborî û ewlehiya cîhanê jî hebe. Doktor, bêguman ew guhertinên jeopolotîk ew ên li deverê û li cîhanê jî rû didin heta şerê Ukrayna jî li ser hesaba guhertina nexşeya wizê ye. Li ser hesaba bidestxistina qazancên aborî ye. Rêrewên stratejîk e bo nimûne rêya Awrîşim ya Çînê. Kewata cîhana derve wisa giringê bi Herêma Kurdistanê didet weke xwedî pêgehekê giringê wizê. Gelo ta çend ev e giring e ku pirsgirêka wizê di navbera herêmê û hikûmeta Iraqê jî bête çareserkirin, Iraq pêtir di vî biyavî de geşê biket? Gelek giring e, gelek giring e karkirin ser derkirina yasa neft û patrol patrol û gazê ku karên veberînanê û yên hilbirînê û yên bibazarkirinê li Herêma Kurdistanê û li Iraqê jî rêk dixe û wê nakokiyê jî nahêle ku Ta niha di navbera Hewlêrê û Bexdayê de hebûye. Lewma yasa patrolê û gazê û ya samanên giştiyên welat roleke erênî dilîze ji bo pêşeroja Herêma Kurdistanê. Her wiha Herêma Kurdistanê jî dikare di vê çarçoveyê de roleke erênî bilîze ku bibe Sedem ji bo çareserkirina pirsgirêkên taybet bi dosya patrolê di navbera Herêma Kurdistanê û Bexdayê de. Îro em dizanin pêgeha Herêma Kurdistanê pêgeheke giring e û roleke herî mezin di desteberkirina hewcedariya cîhanê de ji aliyê enerjiyê ve dilîze û em dizanin ku li Silêmaniyê wêzgeheke berhemanîna gazê heye li hin deverên din yên Herêma Kurdistanê hin wêgehên pêgehên pêge wêzgehên enerjiyê hene ku dikare beşdar bin di dabînkirina hewcedariyên enerjiyê de. Ku ji bo Tirkiyê diçin, ji bo welatên din diçin, ew welatên ku hewcedarî pê heye û dikarin hewcedariya welatên weke ne bi tenê Tirkiyê lê welatên din jî yên deverê ku bibe Herêma Kurdistanê bibe jêderek ji bo enerjiyê ji bo ku wan welatên ku bi sekterê pîşesaziyê Pişt bi gaz û neftê girê didin û ew jî dibe sedeme Helbet doktor tu zanî piştî şerê Rûsya û Ukrayna nexşeya wiza cîhanê guhartin bi ser de hatiye. Welatên Yeketiya Ewropa pêwîstiyeke cidî bi gazê heye. Ew li dîv gazê digerin. Bêguman nûnerê Koçka Spî bo pirsên Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqa îro li Hewlêrê bûye McGurk digel Serok Barzanî civiyaye. Êkî ji wan pirsên behs kiriye Taybetmendiya Herêma Kurdistanê û Iraqê ye bo dabînkirina wize bo bazarên cîhanê. Kewate di vî çarçivî de siyaseta niha ya Iraqê û Herêma Kurdistanê tu çawa dibînî gel û çawa ew dikarin qazancan bi dest bixin li ser vê pirsê û hevsengiyê jî parêzin? Ew gelek giring e, ez dibêjim dikare ku Herêma Kurdistanê ji aliyê desthilatên federal ve ji bo Iraqê û her wiha xwedî samanek mezin e ku Herêma Kurdistanê bikare bibe sedema pêşketina Iraqê û pêşketina Herêma Kurdistanê jî her wiha geşepêdana geşepêdanê têkiliyan di navbera Herêma Kurdistanê Iraqê ji aliyekî ve welatên derdoran û welatên cîran jî ji aliyekî din ve ji wan jî ji bo nimûne dibînîn ku têkiliyên wê Her ku diçe xurtir dibin bi welatên weke Îmarat, weke welatên din yên deverê û dikare bibe jêderek ji bo welatên Ewropayê jî di pêşerojê de û em çawa dibînin ku Rûsyê ta niha bûye jêderek ji bo xwarinê û ji bo welatên Ewropayê. Dikarim bêjin ku Herêma Kurdistanê jî dikare di pêşerojê de bibe jêderek ji bo hin welatên din ku hewcedariya wan bi xwarinê heye û Herêma Kurdistanê ew şiyan hene ku roleke erênî bilîze di navbera û têkiliyên xwe bi Ewropa û Amerîka û Çînê re xurt bike û kertên û sekterên pîşesazî û hilberînê û viberanînê pêş de bibe û yên berhemanînê yên çandinê ji bo Herêma Kurdistanê û nek ji bo Herêma Kurdistanê bi tenê lê ji bo Iraqê û bo welatên derdora û ez dikarim bêjim welatên Belê Diktor, kewata siyaseta Serekwezîrên Kurdistanê Mesrûr Barzanî û kabîna wî li pêşxistina kertê pîşesaziyê bi pîşesazîkirin û ya berobûmê çandinê navxwe li daxilî bigire li berobûmên din bigire hewldan ji bo rakêşana serinca welatan ku bên li Kurdistanê ve beranînê di vî biyavî de bikin. Gelo ev e ta çend fakterek e bo parastina asayîşa neteweyê ku tu zanî binemayê serekî asayîşa xorakî ye? Rast e ewa te behs kirî sedê sed wê ye. Bingeheke esasî heye ku viberanîn dikare bibe deriyek ji bo rexsandina Derfetên kar ji bo wan kesên ku bêkar in û ew jî dikare ku bibe deriyek ji bo çareserkirina pirsgirêkeke mezin ya aborî û dikare deriyên xwe ji bo hilbirînê bi li hemberî kompanyayên cîhanê vala bike bi taybet di bazara enerjiyê de û bazara patrolê de û di 20 salên derbasbûyî de Em dikarin bêjin ta radeyek Herêma Kurdistanê û Iraqê bi giştî karî ne ku bazarek enerjiyê ji xwe re çê bikin ser asta cîhanê û lê dikarin ku hêj pêşdebirinê tê de bikin û Sekterê hilberînê jî zêdetir fireh bikin û her wiha têkiliyên Herêma Kurdistanê bi Amerîkayê û bi welatên Ewropayê bûye sedem ku Herêma Kurdistan ser asteke mezin bête nasîn di nava wan jî de welatên kenda bi taybet piştî beşdarîkirina wê di korbendên aboriyên weke korbenda Davosê de û kariye sekterên bazirganiyên ewlehî û yên karînên xwe bi rêya wan korbendan nîşa cîhanê bidin û her wiha gelê Îranê karînên gelê Iraqê yên Herêma Kurdistanê nîşa tevaya cîhanê bidin û ta radeyek kariye ku bi pêş hikûmeta Iraqê jî bikeve û bibe mînakek ji bo ku Iraq bi giştî ji bo xwe dersekê waneyekê jê fêr bibin da ku weke çav li Herêma Kurdistanê bikin ji bo pêşeroja Iraqê jî weke Herêma Kurdistanê bê roj li pey roj baştir bibe ji ber ku em dibînîn ku rewşa Herêma Kurdistanê ji hemû aliyekî ve bi wê hizirkirin û wê bîrkirina ku tête peyrewkirin li Herêma Kurdistanê bi taybet ji aliyê Mesrûr Barzanî û hikûmeta wî ve bûye û her wiha Serok Barzanî ku roleke giring di avakirina wê bingehê de bi welatên cîhanê re hebûye û di pêşdebirina her wiha. Îro Herêma Kurdistanê bûye bingehek ji bo rakêşana bala balkişandina kompanyayên cîhanî yên veberanînê û yên bazirganî yên herêmatî yên derveyî û li ser asta cîhanê û tenê ez dikarim behsa zanîngehan jî bikim ku li ser asta fêrkirinê jî bûye Jêdereke mezin ji bo kompanyayên cîhanî Belê, birêz Doktor Xazî Feysal, Rêveberê Senterê Iraqî ji bo lêkolînên stratejîk li Emman paytexta Urdunê digel me bû. Şeveke xweş Doktor.